şîne, lawik hatiye min bibîne. Desmala min şarka şîne, lawik hatiye min bibîne. Wî desmalê ji te re tînim keçe canê bejn û bala te bibîne. Wî desmalê ji te re tînim keçe canê bejn û bala te bibîne. Ha kuro lawo de kuro lawo de zû were min bibîne. Ha kuro lawo de kuro lawo de zû were min bibîne. Desmala min şarka zere, lawik hatiye xwe da bere. Desmala min şarka zere, lawik hatiye xwe da bere. Wî desmalê ji te re tînim keçe canê bejn û bala te bibînim. Wî desmalê ji te re tînim keçe canê bejn û bala te bibînim. Ha kuro lawo de kuro lawo de zû were min bibîne. Ha kuro cano de kuro cano de zû were min bibîne. Ha kuro cano de kuro cano de zû were min bibîne. Ser ekranên TRT Kurdiyê silav û rêz bînerên ez û hêjan bi xêr hatin bernameya dawiya heftê. Sibeha we, roja we, dawiya hefteya bi xêr û xweşî, bi şahî û coşî be. Ji xwe ji bo em ji bo dawiya hefteya xweştir û baştir derbas be pêşberî wan e. Ji bo vî strana xweş em ê spasiya xwe orkestra xwe hêja bikin. Stranbêj Esma Asî, deng û dilê te sax be, mala te ava be. Muzîkjenê me Alî Ekber Ergün, Alî Can Koçer, Sayim Erten dest û dilê we sax be, gelek spas dikim ji we re. Belê bînerên ezîz di vê bernameyê de her hefte em li ser rengên jiyanê li ser mijareke di nav jiyana me de disekinin. Mijara me îro yê li ser obezîte yanî yê li ser qelewbûnê be. Mixabin di welatê me de jî sê kesan yekî de ev nexweşiya heye. Em îro berfirehî li ser vî bisekinin û biaxivin. Niha li gel min mêvaneke gelek qedirbilind û hêja heye bi destûriya we Ez ê bizvirim mêvanê xwe, pisporê nexweşiyên daxiliyê Doktor Mehmet Fadil Edebali. Mamoste tu ser çava ser sire hatî. Ser û çav nêşin, nav xêrê de bin, gelek spas. Em spasdar in ji bo hatina we mamoste. Mijara me îro yê ser obezîtê be mamoste. Mixabin welatê me de jî sê kesan yekî de ev nexweşî peyda be û her ku diçe jî zêde dibe. Wala wisa ye. Bi taybetî êdî zaroka de jî ev çêdibe ya herî girîng jî ew e mamoste. Êdî zarok jî ber vî nexweşiyê gilîdar in. Ser vê mijarê hevalê me veterek amade kirine mamoste bi destûriya we pêşî em vetera xwe temaşe bikin paşê em dest bi mijarê bikin. Belê bînerên ezîz nihayê vetera me were ser ekranê we piş veterê em ê dîza pêşberê we bin. Kerem bikin. Bi obezîteyê kîjan nexweşî bi mirov re çêdibin? Dijwariya tedawiya obezîteyê çi ye? Nexweşên obez di kîjan astê de divê bê emeliyatkirin? Dijwariya tedawiya cerrahî ya ji bo nexweşên obez çi ye? Ji bo mirov nebe obez divê mirov çi bike? Ji bo bijartina xwarin û vexwarinan divê mirov bala xwe bide çi? Mirov çawa dikare dev ji xwarina nedirust û zêde berde? Gelo ji bo ku mirov nebe obez xwarina dirust û rêk û pêk bes e? Xwarina derengiya şevê ji bo obezîteyê dibe sedem an na? Bersivên van pirsan û agahiyên zêdetir tevî şîroveyên mêvanên pispor bi bernameya dawiya heftê tên ser ekrana we. Dawiya heftê dest pê dike. Dubare silav û rêz bînerên eziz û hêja, îro mijara me yê li ser obezîtê be. Ger hûn jî dixwazin li ser vê mijarê gilî, gazin an pirsê xwe ji me re bipirsin, dikarin bi rêya WhatsAppê me re mesaj û peyamê xwe bişînin. Numara WhatsApp me 0506 657 53 62 ez dîza dubare bikim 0506 657 53 62. Ger hûn jî hazir bin em dest bi mijara xwe dikin. Mamoste em dîza dubare bêjin bi xêr hatin. Nav xêrê da bin gelek spas. Baş in înşallah mamoste. Mamoste obezîte her ku diçe zêde dibe. Îja ev nexweşî yanî ev nexweşî ye obezîte tiştekî çawa ye yê ku her qelew be jî meriv jê re dikare bêje ev obezîte ye. Kerem kin. Pirsa te gerçek gelek zaf xweş bû. Her însanê ku kîloya wa zêde be jî em nikarin ji wan re bêjin obez in, em nikarin ji wan re bêjin qelewî ne. Çimkî qelewî goriya civaka tenduristiya dinyayê standart jê re anîne ev kes obez in qelew in, ev kes ne qelew in tê dibêje. Çend heb çeşît çend heb rê hene ku meriv zane ev însan obez e ne obez e. Ya gelek zaf nav alemê de jî belî ew dibêjin body mass index, vücut kitle indeksî. Gorî wê dibêjin ev însan obez e ne obez e. Obez bi xwe jî nexweşiyeka wisa ye zêdebûna donê însan e Ku ew donê însan dibe nexweşî, dibe netenduristî, dibe nexweşiyeka însan êdî pê aciz dibe. Ew însan ew bi xwe jî kîloya xwe, bi qelewiya xwe aciz dibe, bi wî wextê wî wextê dibêjin obez. Jar ev obez ku standarta civaka tenduristiya dinyayê gotiye goriya wê em çi bêjin, em çend heb rê hene me wa teva bêjin. Yek ji wa Vücut kitle indeksî, body mass index, dibêje ku zêde be. Ew body mass index çi ye? Ew qama însan ku bi bejna wî bi santîmetre ku meriv datîne derekî, dipîve datîne derekî. Însan kîloyê wî jî em bêjin em bêjin heftî kîlo heştî kîlo em wî jî datînin derekî însanekî ku meriv zanibe qam çiqas e kîlo çiqas e meriv kare vê hesab bike. Ya basît tê hesabê her kes kare vücut kitle indekse xwe kare hesab bike. Îca em çawa çê dikin? Qamê em mesela bêjin însanekî yek û şêst santîme yanî 160 santîme em wê metreqare em çê dikin yanî yek nuqta şeş. Em wê qare çê dikin du care li hev dixin. Yek nuqta şeş çarpı yek nuqta şeş. Ew tişte ku derket çi derket Em qama wî, em meselan bêjin qama wî 170 ye, em 170 li wê pay dikin, li wê bölmîş dikin. Tişta derket body mass index e. Mamosta ewa çend be yanî? Îcar eger ku ji bin hijda derkeve ev însan zeîf e. Yanî ewa tê mana ku bedena wî de çiqas don heye. Em îcar don jî însana de gorî wê jî rêyek heye. Gorî wê jî eger ku di vücuda însana de yê zilama 25% ku don zêde derkeve sade ji yax derkeve hingê dibe obez ê pîreka jî 30% ku zêde derkeve dibe obezîte. Lê ya zehfî ev body mass index gorî ve em diçin eger eger ku ev body mass index tedî me got hesabkirina wê rehet e. Ew gorî wê hesabê boy bölü metreqare. Wextê ku me gorî derket bin 18 da be zeîf e, bin 16 da be zehf zeîf e. Eger ku ji navbeyna 18 û heta 25 da be ev îdeal e. Ew asayî ye. Asayî ye, normal e. Eger ku ji ser 25 heta 30 ya derkeve ew dibêjin kîlolo yanî pire obez. Ev hê nebûye obez, hê nebûye qelew, berî qelewbûnê ye. Namzetê qelewbûnê ye. Nam nîşan e, namzet e ji bûna ku qelewbûnê ku ji ser siya re be heta 35 a, yanî ji ser siya re be tê gotin qelewî, obezîte. Lê îcar wextê ku dibêjin ev însan obez e, qelew e, psîkolojiya însana xira dibe. Ya dibêjin êdî ez bûme obez. Îcar ji bûna wê civaka tenduristiya dinyayê gotiye heyra em ji wan re nebêjin obez. Em bêjin Evre yekemîn, evre duyemîn, evre sêyemîn. Em bêjin deqine çêtir, em bêjin aşirî obez çêtir psîkolojiya we xira dibe. Îcar ji bûna wê ê ku ji navbêna siya û heta 35 re be dibêjin qelewiya klas yek, yekemîn. Yani merhala yekî. Eger ku ji 35 heta 40 re be jî merhala duyemîn obez yanî qelewî û ji ser çira re be jî dibêjin evre üç yanî Va obez. Obez îca ew aşirî obez dingê tê gotin. Lê hema ji ser siya heta zêde be ew tev jî qelewî tê gotin. Û çeşîtik dî jî heye gorî civake tenduristiya dinyayê ev göbek navbeyna zikê ser navkê tê pîvan bi mezûrê tê pîvan eger ku ew pîreka da eger ew pîrek ku ne bihemil be bi şertê ku ne bihemil be eger ku bê pîvan ser 88 santîma zêdetir be Ew jî tê gotin abdominal obezîte yanî qelewbûna zik. Belê qelewbûna zik. Eger ku yê pîr zilama jî ser 102 be. Yê zilama ser 102 yê pîreka 88 santîm be. Ji wa zêdetir be ji wa re jî tê gotin qelewbûna zik yanî abdominal obezîte tê gotin. Ev jî çeşîtek e lê ya ku nava insana da exleb tê ku tê îstîmalkirin, tê bikar anîn, ew body mass index çêtir tê hesabkirin. Li ca Ya herî durist ew e ew suala te pirsî her insanekî ku em bêjin kîlo em bêjin heftiye heştiye not e yekê insanekî heştî kîlo be jî heye ne obez be. Mesela em bêjin insanekî ku di metre be Di metre be ez wisa dibêjim ku 80 kîlo be jî ew ne obez in. Gorî body mass index em hesab bikin yê bin 25 ra derê. Belkî heta zeîf jî derê yanî. Îca lewmanê ev insanê ku em bêjin kîlo serê xwe tenê nabe obez. Bi kîlo gorî qamê obezî te heye yan tune. Îca ji bûna ew pirsa te pirsî lewmanê min got zehf muhîm e. Insanekî ku qama wî qut be, kîloyê zêde be Ew çêtir zûtir obez dertê. Çêtir zûtir dibe qelew. Îca ji bûna vê insanê ku kîlo kîlo em bêjin 80 notin ku qama wî zehf zêde be, ew insan heye ne obez be jî heye îdeal be jî. Em karin wê hesab bikin. Belê. Mamoste hin kesan da jî ew basûk zêde ne. Em dibêjin rêjeya basûkê qas oranê bi tirkî dibêjin. Belê belê. Yanî zêde ne ew body max ew jî ne cira yanî li ser 20 50 derde lê belê meriv dêna xwe dê rûn tê de tune don tune. Erê. Em meriv wan re jî dikare bêje. Ev aletê ku va salê paş salê re derketine ku insan diçe ser kîlomezîne diçe ser tartiyê dipîvin di wa da vücud hesab dike hewqas yax heye hewqas qas heye hewqas hestî heye. Îja nizanim ew çiqas meriv kare wa baweriya xwe bi wa bîne goriya wê ku yax zêde be Qelewî tê gotin. Golê rêje rûnê. Ku qas qas zêde be hestî mezin bin jî ew nayê gotin qelewî. Yanî ew di wir de zerar nade. Zerar nade insan û qam jî ku zêde be ew jî dibe sebebê ku miriş qelewiyê dûr dikeve ew jî yek. Û li goriya çeşîtekî obezîtê ku mirov sa sinif sinif çêdike ew jî gerçekten yax ku zêde be. Ser sada 30 zêde derkeve yan jî ser sada 25 zêde derkeve yê dî qas bin hestî bin ew dîsa nayê gotin obezîte. Obezîte çi qas em pêş de çin obezîte gerçekten zêde dibe. Nava Ewropa da belkî en ya zêde zêde ku qelewî derketiye em bêjin ji Tirkiyeyê dî ketiye pêş ketiye pê çûye pêş yanî û di pîreka da jî Qelewî goriya zilama hê zêdetir e. Mamoste çima pîreka da zêde ye? Pîreka da qelewiya wa ya ku sebebê wê ya zehfî sebebê wê ev heye, meyla wa zêdetir e yek, piştî ku dohum dikin, piştî ku zarok tînin dinyayê ew ka xwe zû bi zû nikarin bidin zeîfbûna xwe. Yek jî di malê de şuxlê wa di malê de ye zehfî. Zêde tevger nav jiyana wan de tune. Yanî zehfî di malê de dişuxilin, ew rêvaçûna wa tune. Wa ji wê rêvaçûna wa tune ew jî dibe sebebekî sedemê. Yê zilama jî îşê wa ji derva ye, li ser xwe digerin, îş dikin, kar yanî xerc dikin, tiştê ku dixwin xerc dikin, ji bûna wê ew zilama de çêtir qelewî hindik derdê, di pîreka de zehftir qelewî zehftir heye, lê hema ev heye mixabin qelewbûna zilama zêdetir zerar e ji ya pîreka. Çima zerarbûna zilama abdominal obezîte ye, çêtir zikê wa zêdetir mezin dibe, yê pîreka çêtir qalçe mezin dibe, çêtir wextê ku qalçe mezin be çêtir zerar dide çokê wa yê pîreka. Lê wextê ku abdominal obezîte yê ku zilama zêde dibe, ew zêdebûna qelewbûna zilama ew dibe kardiyovasküler hastalık, dibe nexweşiya damara, dibe nexweşiya krîzê, dibe nexweşiya tansiyonê. Em ê paşî wê bêjin ji bûna vê. Ji bo navê qelewbûna zilama gerçekten goriya pîreka qelew çêtir zerar xetera wî zêdetir e. Çêtir zerar e yanî lê lê di piyasê de em hesab bikin zêdetir pîrek kîlo gora heye lê dîsa jî zilam çêtir zerar dibînin ji vê qelewbûnê. Îja ji bo navê zilam gerek çêtir haş xwe hebin. Mamoste ev çima wisa zêde bû ev obezîte sedemê wî çi ye? Em hin behs qala zêdebûna wî bikin em jî sedemê wî çi ye? Yanî berê hûn jî baş zanin û zaroka de jî zêde tune bû ev qelew bû. Belê belê. Van demên dawî tu têne xwedê zaroka de jî ev gelek zêde bûye. Belê. Û mirovan de jî gelek zêde bûye. Sedemê va çi bû? Çima van salê dawîn zêde bû mamoste? Yanî sebebê ku zêde dibe em yek ji wa em karin bêjin xwarin vexwarin e. Belê. Xwarin vexwarin wextê ku însan zêde tiştê bi kîlo qelew çêdike mirov zêde bixwe û mirov zêde xerc neke wextê ku dibêje üretim fazla tüketim yok. Yê ku kaloriyê wan zêde. Kaloriyê wan zêde. Tiştê ku zêde kîlo çêkin qelewî çêkin mirov zêde bixwe enerjî zêde bixwe wê enerjiyê mirov xerc neke mirov kîlo distîne. Ev yek. Yek ji wan jî hema tev ne ev e. Yek ji wan jî çevre ye. Yek ji wan genetîk e. Mesela ê ku dêwbavê wa qelew bin Zarokê wan jî qelewî çêdibin ne wisa ne? Belê. Însanê ku bi dêwa bi diya wan re nexweşiya obez şeker hebe mesela nexweşiya şeker hebe zarokê wan mezin çêdibin. Dibêjin tombul ne wisa ne? Belê belê. Ew jî wextê ku hê Xwedê dayî Û hinek jî şirîn dike dibê tosin. Tosin e. Yanî hê Xwedê dayî kî bi kîlo têne dinyayê ne wisa ne? Însanê ku diya wa bi diya wa re ku şeker hebe nexweşiya şeker. Îca nexwesa be ev yek ji wa jî genetîk e. Yek ji dê û bavê wa ku Kîlo be, zarokê wan jî hê ji roja ewil re de jî kîlo distîn. Îja însanê ku bi kîlo bin, qelew bin, îştaha wan jî ji normal însanê dî zêdetir e. Însanekî ku nanekî bi xwe ê ku obez bin du nana têr naxwin. Û ji xeyrê wê jî yek ji wan jî çevre ye. Însanekî ku nava alemê de tev kîlo bin, ew jî dibêje ya ev çi bûye ji min ez ê jî kîlo bistînim. Ew jî dibe weke we. Yanî çevre bi xwe jî Çevre bi xwe jî dibe sedemek ji bona tev dora hevalê wî tev ku kîlo bin, ew dike nava û ew jî dibe kîlolî. Mamoste te wer got berê ku diçûne xazgînê û bûk dixastin yê ku maqûl keçên qelew. Berê digotin delalê îşte bi kîlo ye. Belê bi kîlo ye. Yanî jêhatbûn bi kîlo ye. Digotin gramik gramik bi kîlo nizanim çend. Deh heyba vedişêre. Wisa te dît dihat gotin. Ev zeman e gotineka zemana berê lê vê gaycan em zanin ku kîlo çiqa dibe zererê însan ew hêdî ew ew lef ew soz li hewa maye yanî hêdî ti kes wê ewk nake. Û yek ji wa jî em bêjin metabolîzma însana ku kêm be û zêde be. Ew metabolîzma jî ku kêm be Hêdîka bişuxle însan kîlo distîne. Qebiz dibe, rewî rovî naşuxlin, mirov çêtir kîlo distîne. Wextê ku metabolîzma zêde be, ez dibêjim qey metabolîzma te zaf zêde ye. Dibe. Metabolîzma zêde be, mirov xwarin bixwe jî mirov kîlo nastîne. Bêje ew metabolîzma jî sebebê wê çi ye? Mirov tehlîla çêdike hormonê guatrê. Edê ku hormonê guatrê dengelî be, Mirov zanibe hîpotiroîdî heye ku hormon neşuxlin, metabolîzma zehf kêm e. Însan çiqa jî bike kîlo bistîne. Ew metabolîzma jî zehf. Yek ji wan jî steroîd heye. Hinek îlaç hene ku mirov wa îlaca dixwe, ew kîl ew îlaç dibin sedebê kîloyê. Yek ji wa kortîzol e. Yek ji wa Cushing sendromê ye. Însana re eger ku Cushing sendromê hebe, ew bezê raserî gurçika eger ku kortîzol zêde zêde têxe nav xwînê, ew kortîzol jî obezîte çêdike. Tedî Cushing sendromê dibêjin. Ev tedî stûyê wasa zêde zêde mezin dibin. Gelek mezin dibin. Cushing sendromû rûyê wa ew dibin. Ew Cushing sendromû bikin nekin kîlo distînin. Hîpotiroîdî ê ku hormonên wan a şixulin û zêde zêde kîlo distînin. Ê ku zehf zêde zêde lîf nexwin hema tiştê şîranî bixwin û karbonhîdrat bixwin dengesiz ku dengesiz ku xwarin û vexwarinê xwe bixwin ew jî kîlo distînin. Vêca ev dengesiz xwarin vexwarin jî ez ser vê jî bêjim însanekî ku zehf sosyoekonomîk heye zehf zengîn be tedî heye dixwe kîlo distîne ne zanê. Îja ê ku însanê ku zaf zeîf be yanî ê ku mal mal ne maldar be em bêjin feqîr e. Belê. Îja ew çi bîne dixwe? Ew jî ew jî êdî ew jî zeîf. Ew jî dibe sebebê Ew jî dibe sebebê qewîne. Belê. Mesela em çawa bêjin tiştê şîranî zaf dîtin wê dixwe. Tiştê te dî tiştê karbonhîdrat gorî piyasê gorî piyasê de erzantir in. Îja ê ku feqîr bin diçin wa distînin dîsa kîlo distînin. Îja ji bona vê ev nexweşiya ku em bêjin obezîte her em karin bêjin nexweşiya zengîna ye. Ê ne nexweşiya zengîn e. Erê zehftir bila zengîn kîlo distînin lê zehftir em nikarim bêjim feqîr jî hewqas obezîte bi wara dertê. Û tiştek dî jî bêjim însanê ku dimirin bi obezîtê zehftir in însanê ku ji birçî dimirin. Hejmara wan însanê ku ji birçîna zêdetir e. Însanê ku ji birçiya dimirin em bêjin hewqas in însanê ku ji obezîtê dimirin dibe sedemê mirinê ji wayê ku însanê ku ji birçî dimirin zêdetir e. Zêdetir e. Ev jî ne tiştekî ecîb û xerîb e. Lewra em ê paşî bêjin ev obezîte bi serê xwe mirin çênake. Dibe sedemê nexweşiya em ê paşî xeber didin. Em ê paşî dibe sedemê nexweşiya ew nexweşî mirin çêdikin. Ê wextê ku ew dibe sebebê wê nexweşiyê û ew mirin çêde demekî sebebê wê obezîte ye. Yanî sebebê her her em karin bêjin sebebê ev filan nexweşî qediye jî lê dîsa jî nexweşiya bin de dîsa obezîte ye. Însanekî ku yekî te dîsa kîral qatîl hene. Nasane. Te dîsa heye. Belê belê. Em dibêjin yek yekî digire diçe yekî dikuje nasane. Piyasê de zehf hene. Îcar însanê ku yek yekî digire diçe ê ku tetikçî be ê ku diçe dikuje. Ew esil qey qatil ew e lê esil ew ê ye. Yê piştê ye. Ew jî eynî obezîte jî weka vê ye. Obezîte qelewî ew ew ê ku însan girtî heye ya ew ê ku ew ew e û em bêjin tansiyon kiriye qelb qirzî kiriye sebebî ew bi wê miriye dîsa esil sebeb ew ê dî ye. Ew weke wê şêr. Mamoste Te wekî ku xwarin vexwarin bandorê gelek zêde ye li ser obezîtê. Li çanda me jî tu zanî çanda xwarin vexwarinê gelek zengîn e. Bi rastî jî gelek zengîn e. Em nanê tisî zaf bi kar dînin mamoste nan. Nanê spî bi taybetî. Xwarinê me jî giş li ser nan yani em hîn bûne bi nan bixwin. Îca minek bêjin û gelek cara jî ku kesên diçin ser doktoran dibêjin dev ji xwarina Nanê spî berdin. Belê belê belê. Lê mixabin nikarim berdine minekî ez dixwazim li ser wî bisekinim nav me Kurda de jî nanxwarin gelek zêde ye. Belê însanekî ku savarê jî bi nan re bixwin hene. Belê. Ev însanê me. Meqarne bi nan. Meqarne bi nan re dixwin. Yanî hînî însanê ku hînî çi be kar nikare dev jê berde. Kare xwe hînî bênanî jî bike lê ku hîn bûye nikare dev jê berde. Weka wî yê ku digo Bektaşîkî yekî ji Bektaşî re dibêje birayê min dibêje tu çima tu mêj nakî? Dibêje welleh dibêje tu sê roja tu mêj bikî hêdî tu nikarî dev jê berdî. Dibêje tu nikarî dev jê berdî. Vêca Bektaşî jê re dibêje seydayê min dibêje wellehî tu jî weka min sê roja dev ji mêjê berdî hêdî tu jî nikarî mêj kî. Ji ev jî weka wê ye, însanekî ku xwe karibe hînî nan bike, hîn bûbe nikare dev jê berde. Piço piço kare dev jê berde. Îja nan jî tiştek wisa ye, nanê spî û nanê kepek dibêjin. Ew nanê kepek û nanê spî navbeyna we de zaf ferq heye. Însan ji xwe nan kêm bixwe çêtir e, însanekî ku bê nan jî bimîne çênabe. Çimkî vîtamîn B vîtamînî kêm dertê. Îjar ew însanê ku nan bixwe bila kêm bixwe, Wextê ku bixwe jî bila kepek bixwe. Çima em dibêjin ew nanê ku kepek, ew nanê ku ne spî roviya dişixulîne. Ew metabolîzma zêde dike. Vêca nanê ku spî ku vêga nava insana de nava alemê de ku ji firne de dertê, wextê ku nan çiqas spî be îşteha meriv wisa dikişîne û hêge meriv têr jî nabe. Û nanê dî jî gemar ye, reş e, dilê meriv naçiye ne sanê. Halbûkî ewa dî Kepeke roviya dişuxlîne, ewa dî jî roviya tembel dike. Yanî nahêle bişuxlin. Dibe astengî ji bo roviye. Wextê ku naşuxlin ew jî dibe sebebê kîlo çimkî zafî jî karbonhîdrat in. Ji ji bûna gerek meriv nanê xwe hê ku nava piyasê de meriv nikare zaf yê yê ku kepek meriv bixwe nanê dî barî meriv kêm bike. Kêm bike. Ew çin lewra ji xwe ji karbonhîdrat e meriv Karbonhîdratê xwe kêm bike goriya qelewê çêtir e ji ew kêm. Mamosta saet te xweş em navberekî bidin bila heval stranekî xweş bibêje paşê em îza dewam bikin. Pişt kenî li ser lêva Kî ji min bir xewnê şeva Kî kuşt kenî li ser lêva Kî roja me bire ava Oy zemano, oy zemano, oy zemano Kî roja me bire ava Oy zemano, oy zemano, oy zemano. Ez ji wan bûm tespîr kirim, ji vê dînê te ji bîr kirim. Ez ji wan bûm tespîr kirim, ji vê dînê te ji bîr kirim. Min birine jor hem jê kirin, oy zemano, oy zemano, oy zemano. Him birine jor hem jê kirin, oy zemano, oy zemano, oy zemano. Zemanekî bi fetl û xapan xwe dike xwedî li xiraban. Zemanekî bi fetl û xapan xwe dike xwedî li xiraban. Bi me dikene wilo nava oy zemano, oy zemano, oy zemano. Bi me dikene wilo nava oy zemano, oy zemano, oy zemano. Xweş malê ava deng û dest û dilê we sax be gelek spas dikim. Mamoste min jî dixwazim li ser xew û stresê biseknim bandora wî çawa li ser kîlogirtinê yan jî li ser obezîteyê ye. Belê belê ev jî zaf xweş bû. Belê. Xew xew tiştek wisa ye laşê însan tamamê laşê însan dikeve îsrehetê. Çav dibe îsrehet, qelb dikeve îsrehetê, rovî dikevin îsrehetê, her tişt dikeve îsrehetê. Wextê ku dikevin îsrehetê metabolîzma kêm dikeve. Wextê metabolîzma kêm dikeve xwarin nane xerckirin. Însan bi xewê kîlo distîne. Belê. Je ji bûna vê însanê ku nexwaze kîlo bistîne gerek nîzîkî razanê gerek xwarinê nexwe. Însanê ku nîzîkî razanê xwarinê bixwe ew kîlo ew xwarin jê re tev dibe kîlo. Ew dibe jê re bonus. Belê. Em wisa bêjin. Û însanekî ku stresa wî jî hebe, zaf stres hebe, ev stres di însana de du çeşît in. Yek ji wa bi stresa xwe hicûmê xwarinê dike, xwarinê dixwe, zêde dixwe, ew stres hineka re dibe sebebê kîloyê. Mamoste Hinek jî, hinek jî soza Kerem kî, kerem kî bibore. Hinek jî hene stresa wa tiştek wisa ye. Ji xwarinê dikevin, derdê giran e. Xwarin nikarin ber qirka we de, xwarin nikare qirka we de here. Yanî ew stres bi ti çeşîd e yanî hinika ra zaf zêde dibe sedemê xwarin vexwarinê. Hinek jî madê wan Hinek jî wa ew dibe nikarin xwarin bixwin. Vêca lewmanê stres wextê normal ku em zanin di tibê de stres kortîzol û epînefrîn neurafrîn derdikevin meydanê. Wextê ku derdikevin meydanê stres ew hormon wextê zêde çêdibin normal de metabolîzma gerek zêde bişuxile. Ew stres zêde mejî dişuxilîne. Însan gerek tişta bi wê stresê zaf xerç bike û mejî jî wextê dişuxile însan pê zeîf dibe weke însanekî ku kar bike. Yekî ku însanekî kar bike û yekî ku mejiyê xwe dişuxilîne hema bêje her du jî wek hev dişuxilin. Kalorî heman xerç dikin mamoste. Kalorî xerç dikin. Îja ji bo newê ez dibêjim yanî însanekî ku zaf duşince bin, duşince bin ew jî dihelin. Belê. Ew stres. Ha stres ji bo wî jar dibin. Ji bo navê ew ji bo navê xerç dikin. Belê. Îja ku xerç dike birçî dibe. Wextê birçî dibe xwarinê dixwe. Yanî ev jî Ev jî heye, mar xwe jî zanin. Mamosta hinek jî bikevine stres te jî derdorê xwe tê êrîşê û tiştê bi şekir dikin, şîrnayî dikin. Belê belê belê. Ew sedema wî çi ye çima yek jî bandora şîrnayî li ser obezîtê çawa ye mamosta? Ev vê jî ez vê bêjim şîrînayî tiştik wisa ye insana zû têr dike. Belê. Yanî meriv hindekî hindik dixwe meriv zû têr dibe. Bêje insanê ku zêde birçî bûbin dixwazin hema wisa zêde zû netîcê bistînin. Netîce bistînin. Te dî Sebra insan bê sebr e. Sebr. Weka zaroka wextê ku mesela meriv here derekî dixwazin herin derekî ku tahtîlê hingî weke zaroka bê sebr in hê du kîlometre ji şehîr derketine zarok dibêjin ka belkî belkî 17 saet rê ye 10 saet rê ye zarok dibêjin ka çiqas ma. Yanî ew hingî sa bêsebr in. Îja insan jî weka weka zaroka wextê ku zehf zêde birçî dibin dixwazin zû xwe têr bikin. Îja zû têrbûn jî hera tiştê proteîn bixwe û tiştê don bixwe, tiştê yağ bixwe, tiştê weka em bêjin sebze meyve weka fêkî û zerzeba bixwe meriv zû têr naxwe. Erê mîde birçî dibe lê ew têrbûna meriv ji birçînebûna meriv jê naçe. Ew dixwaze meriv zû tiştekî hindik bixwe zû birçî têrbûne. Ê tiştê glîkoz bin, tiştê şîrenay bin, meriv hindikî jî dixwe, meriv weke ew têrbûn ew hîs dide. Ji bo navê çêtir meriv diçe şekira dixwe, çikolata dixwe, tiştê şîrîn çêtir meriv nefsa meriv çêtir wê dibe. Û însanê ku birçî bin jî têdî dora buzdolabê de diçin û tên. Belê. Dora Bi şev, bi taybetî jî bi şev mamosta. Belê, belê, belê. Mamosta hin kes jî çawa ku nan dixwin radizên, radikevin yan jî. Belê. Yanî ew nexweşiya obezîtê ji ber wî wisa radizin yanî nexweşiyên dinê hene ji bo wî wisa zû radikevin yanî. Vêga ev hanê heye. Wextê ku mîde xwarin dikeve mîdê, eger metabolîzma însana zeîf be, ew qebizliq em dibêjin barsaq tembel bin, naşuxulin, ew wextê dikeve wir mîde jî naşuxule, barsaq jî naşuxulin, însan wisa ew giranî çêdibe, ew giraniya ku bi xwarinê hêdî însan ji xwe bi xwe jî kîlo ye, bi qelew e, hêja naxwaze destê xwe jî rake bilind ke, hema wisa di cihê xwe de xew xew çêdike. Ew sebebê sedemê wê xwarinê ew piştî wê dibe dibe sedemê xewê. Lewmanê însanê ku xwarin xwaribin hema wisa bi wê xwarinê wisa dikevin û xewa tê. Însanê ku ku birçî bin jî xewa wan nayê. Ew jî tam em kar wê jî bêjin. Nasane. Belê ku birçî bin jî ez jî ez birçî bim xewa min nayê. Ew te dî dibêjin zanim aç bin ne ay ew ew te dî ê ku însanê ku wisa birçî bin gerçekten xewa wan nayê. Ja ew ev jî mîde û barsaq xwarinê dixwaze. Ku tu bixwî yê xewa te werê. Ku tu nexwî tu haş xwe karibî hebî çêtir tê dînç bî, çêtir metabolîzma te çêtirê bişuxle. Yanî ji bona wê ez dibêjim ema ev heye însanê me em tev jî yanî nîzîkî razanê di saet mayî meriv xwarinê nexwe çêtir e. Meriv xwarinê nexwe çêtir e. Belê mamoste saet xweş îja em werin li ser obezîte dibe sedemê kêjan nexweşiya mamoste ya herî girîng jî ev e wekî te jî got te got bes obezîte nexweşî nîne kujer e. Belê belê heqeten obezîte weke wisa ye sedemekî ne li pêş e sedemekî li paş e lê weka qumandê ew wa çêdike yanî ew wa dide nîşandan wa dide leyistin. Îcar ji xwe muhîmbûna obezîtê ya qelewbûnê zehfî jî ser sedemê ku dibe nexweşiye zehfa lewmanê. Îcar em ê vêga li serê bisekinin, em ê bêjin nexwesa bê ku nexweşî em bêjin belkî karin nexweşî obezîte tenê ye. Yanî her tişt dora obezîte de çewtê yanî hewqas muhîm e. Vêga obezîte dibe sedemê tansiyonê. Tansiyon dibe weke mêrkujê bêdeng e. Weke sessiz qatil e. Mêrkujê bêdeng e. Îcar dibe sebebê tansiyonê. Îcar tansiyon ji xwe tu zanî dibe sebebê krîzê û dibe sebebê felcê. Ev av yek. Însan dibe sedemê şekir. Însanê ku zaf kîlo standibin ew şekir însûlîn xerc dike, xerc dike, xerc dike, însûlîn namîne li meydanê. Yoxtê ku însûlîn nemîne şeker tê meydanê. Lewmanê em dibêjin însanekî ku obez bin 80% pê re şeker dertê. Însanekî ku şeker be şeker be 80% jî obez e. Lewmanê navbeyna wa de navbeyna wa de Tekilî heye. Tekilî heye. Tekilî heye. Yek ji wa jî meselan dibêjin dibe sedemê kolesterolê. Çunkî yağ zêde dibe ew yağ jî kolesterol nava damara de diçewtê. Kolesterola zêde dibe. Wextê kolesterol zêde dibe damar xet dixetimin dibe weke sedemê aterosklerozê. Dibe sedemê krîzê, qelb krîzî. Dibe sedemê felca benî serî. Dibe sedemê gurçik neşixulandinê. Çunkî damarê wê jî dixetimin. Werhasil ew kolesterol dibe sedemê damar xetimandana piya pî têne jêkirin. Ey ku însanê ku zaf qelew bin uyku apne sendrom dibêjin. Xew nikarin razin. Nefesê wa di xew de diçike. Şiyar dibin, xewa xwe jî tam nikarin bistînin. Ê ku zaf qelew wara hebin, ev ziravê wa de heye, kevir çamûr çêdibin. Belê belê, herî çêdibe. Dibe dibe çamûr, dibe kevir. Ê însanê ku bi qelewî bin bi wa re çêtir, ziravê wa jî kevir û çamûr, ew jî mecbûr in paşî emeliyat bin. Însanê ku qelewî bin bi wa re reflû çêdibe. Reflû jî ava tirş tê qirka meriv, mîda meriv û ji xeyrî wê jî fitiq jî çêdike. Mîda meriv ew qepaxê mîdê jî xira dike. Îca ew fitiq jî dibe sedemê kanserê jî. Mixabin. Îca nexwe demek ki ev obezîte sedemê kanserê jî çêdibe. Rehîm pîreka da kansera we çêdike, zirama da prostat kanserê çêdike. Hele hele guatr dibe sedemê guatr kanserî. Yanî hewqas muhîm e. Ji xeyrî wê ez karim bêjim ev obezîte dibe Polîkistik over sendromo. Yanî ew jî nava alemê de çi ye? Sivîlce çêdibin. Belê belê. Mû zêde dibin. Belê. Mû, mûyê însan hirsutîzm ew çêdibin. Adetê wa xira dibin. Adet nabînin. Yanî adetê wa temamî xira dibin. Însanê ku ew denga pîreka jî xira dibe wisa. Dibe. Mamoste min gotan de birî yê ku ji dixwazin du cam min jî yê pîrek bi taybetî doktoran binekî kîlo xwe bide. Yanî ku ji bo ducambûnê jî ji bo hemlê jî. Ew zarar deqine zarok zarok nebînin dibêjin zêde kîlo nastîne. Îşta wa zêde ye ya. Eger ku tu wa rehet berdî yê zêde xwarin bixwin yê zêde kîlo bistîn. Wextê zêde kîlo bistîn yê bebek nava wa de bifetise. Çimkî oksîjenê tam nastînin. Yek ji wan jî dibe sebebê non alkolîk qerecera sirin dibêjin. Nan non steroid ew qereciyêr heye dongirtina qereciyêrê kezebê. Dibe sedemê dongirina kezebê. Îcar wextê ku qereciyêr don bigire xwarine ku tu çi dixwî diçe qereciyêrê de weke fabrîqeyê ne wisa ne. Ew tiştê başî û tiştê nebaşî li wir tom dike wa wa ji hev dike. Wextê ku qerecerî don bigire yax bigire ew jî tiştê ku tu dixwî dibe zehîr. Yanî detoks çênabe. Qereciyer ew ya dorkirina wê jî wextê ku hê zêdetir bibe te dê ew jî çar derece ne ku hê zêde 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 qerecer ya bigire ew qerecer dibe sîroz. Wextê ku dibe sîroz jî qerecer îflas dike. Wextê ku qerecer îflas kir qelb yetmezlî pê re çêdibe. Qelb jî naşuxle. Qelb jî wê re dişuxle. Çimkî rêya ku rêke cî tune direkt qelb mezin dibe. Wextê qelb mezin be dalaq jî mezin dibe. Patreşik mezin dibe. Yanî bes sedema mezinbûna lebatan. Lebata jî ev jî yek. Û nava insana da çêtir av digire. Insan çêtir bir de ev jî heye. Wextê ku insanê ku obez bin tûpê we heye, tûpê pîreka. Têne girtin zarok jî çênabin. Belê belê. Ji xwe min hêca qala wî kir mamoste. Belê belê. Infertil infertilite jî çêdibe. Yanî hormonê we adetê we xira dibin, adet nabînin û ji xeyrî wê ji xeyrî wê mesela gurçik gurçik ji xwe ew jî temamen îflas dikin. Û wextê ku zêde zêde kîlo bistîn te dî pîreka re özellikle pîreka re kîloyê wa dibin serdemê kirêcbûna çoka nikarin rê ve herin. Ya herî girîng jî ew e mamoste. Wextê nikaribin rê ve herin dîsa kîlo zêdetir dibe. Nikarin bidin xerc nakin. Û ê ku kîloyê wa zêde bin zêde zêde bin ji zilama re jî pîreka re jî piştê wa da pişta wa zêde wê giraniyê ranake. Pişta wa da fitiq çêdibin. Fitiq çêdibe. Û wextê ku însanê ku kîloyê wa zêde bin zêde bin hestiyê wa jî weke normal însan e giraniyê nikare rakin hestiyê wa zû dişkin. Ew jî ew jî dibe sedema helandina hestiya jî ew jî yanî wisa çêdibe yanî çawa bêjim Reflû hebû, me got kanser hebûn. Mamosta derûnî jî xirab dike, yanî ser derûnî yani psîkolojiya meriv. Psîkolojiya meriv xirab dike, depresyon çêdike, ansiyete çêdike, nava insana de meriv nikare dike nava insana. Ha bawerbûn jî diçe, dibêje tirkî özgüven, ew jî diçe. Îşa îşê meriv xirab dibe, meriv nikare îşê xwe bike. Însanekî ku karker be îşê xwe winda dike, ew îşê wî jî dibe bê îş, dibe dibe û dereka ku hera bêje ez ê muracetê îş bikim. Yekî ku wisa kîlo be dibêje ev nikare bişuxile îş jî nastînin yanî kîlo ji bûna wê wî wî nagirin. Ew jî sedemek e û nava alemê de jî hingî hingî vî wî kîloyê nikare deke navbeyna alemê xelk çimkî henekê xwe pê dikin psîkolojiya wî jî xira dibin. Yanî hema ez bêjim hem madî jî zerere ya xwarine normal xwarina ku dixwin di qate gerek xwarin bixwin di wir de jî çêtir zêde madî zerer jî çêdibe. û hatin jî dibe tune, îş jî winda dike û zêde gerek xwarinê jî bixwe. Yanî însan zêde zêde zerar dibîne ji vê obezîteyê. Mamosta zaroka de gelek zêde bûye ev obezîte ez dixwazim ji ser zaroka. Fast food. Belê belê. Îja yê ku zaroktayî obezîte be demên dirêj de û dibe sedemê nexweşiyê giran an na? Wextê ku ji zaroktî ve piço piço her wisa kîlo bistîne, zemanekî dirêj wisa kîlo bistîne Ew zemanekî dirêj tune be nikare kîlo bide. Lewmanê ê ku bi çûktî ve mezin dibin kîlobûna wa dabûna wa goriya însanekî zehf zor e. Ew sedemê ku zarok ku çêdibin dê û bavê wa tedî bi kîlo ne ew jî çêdibin lê ya zehfê jî zarokê ku kîlo distînin diçin fast fooda xwarinê ku hazir hene ya. Îca nava wa da yaxê ku çêdikin ew yax Ew donê ku xwarinê çêdikin, ew don wisa çêdikin nahele vücuda insanan. Belkî sê çar cara nava em bêjin kartol çêdikin nava qiza nava yaxekî da nava yaxekî da sê çar cara pênc cara wa kartola diqelînin ew yax hêdî yaxbûna xwe winda dike hêdî hêdî ew yax vücuda insan jî wa nas nake wa nas nake wa tê nas nake dibe kanserojen û hem jî ew yax nahele dîsa dibe yax dicive dîsa dibe obezîte. Wija ew însanê ku fast food a, ew însanê ku ji derva xwarinê bixwin, hele hele zarokê me ku hînî ji derva bûne, dê û bavê we xwarina çiqa qîmet çêkin jî ew hînî ya ji derva bûne, dilê we diçe ya ji derva, îja ji wê jî kîlo distînin. Belê mamoste. Mamoste îja em hinek ji werin li ser nojdariyê, li ser tedaviya wî. Belê, belê. Yanî yekî obezîte be dibê cara ewil çi bike? Em ê vê dixwazim zêde zêde dirêj xeber dim. Hema serî ez ê bêjim yê paşê me xeber dim. Tedawiya vê obezîtê gerek meriv zanibe sedemê ku meriv kîlo standî çi ye, goriya wê merivê çêtir çêke. Eger ku bi însanekî ku zêde xwarin vexwarin be, gerek xwarin vexwarina xwe kêm ke. Eger ku zêde tiştê bi yax don bixwe dengesiz denga xwe xwarina xwe rast ke. Eger însanekî ku ji neçûyînê bi tevger nav jiyana de kêm be. Tevger tine be, însanekî ku tevgera wî zehf tine be, hingê gerek tevgera xwe zêde bike ku kîlo kîlo bide yanî. Yanî sedemê wê meriv zanibe çi ye. Însanekî ku hormonê wê xirabe bin, Mesela em bêjin tiroîda wî xirabe ye, em bêjin kortîzola wî xirabe ye, ew hormonê wî xirabe ne. Em ku wê zanibin gerek wa denge bike, goriya nojdara, goriya doktora hera wir wa rast bike, denge bike. Îja sevidebê her kesî aslında ne wek hev e. Însanekî em bêjin tiştek jî tune, dê û bavê wî ne qelew in. Ew bi xwe ketiye nava zarokê bi qelew, ew jî hînî wa bûye, genetîk jî tune, ketiye nava zaroka Ew tev kîlo ne, ew jî weke wa, weke wa piyê xwe tavêje. Ew jî nexwe gerek mirov wî zarokî ji nava wê çevrê, wê ewkê derxe here dereka dî. Yanî mir ew ew jî ew jî sedemeke yanî. Ja ji xeyrî wê, ji xeyrî ev vayê ku me gotî, ji xeyrî va jî ji xwe îlaç hene, emeliyat heye. Mîde botoksê heye, ev derziyê ku nû derketine hene, em ê va ser va jî teva Parêz jî hene, ê ji bo parêz jî heye. Belê mamoste em ser wan bi kûrayî biaxivin, em niha navberekî bidin. Belê. Kerem kin. Saet xweş mala we ava gelek spas dikim ji we re. Belê mamoste em ser nojdariyê disekinîn yê çawa be Kîjan bi taybetî jî yê ku û emeliyet dibin vî de kîjan merhelê de wan emeliyat dikin her wekî dinê çend alternatîf heye mamoste? Wala hingî ev nexweşî zaf muhîm e. Îcar alternatîfê wê û tedawiya wê jî çiqa roj diçin zêdetir dibin. Heqeten zêdetir dibin. Te dî me ji behsa xwarin vexwarinê me kir gerek haş xwe û xwarina xwe hebe denga xwe hebeke. Denga xwarinê zaf muhîm e û gerek Tevger, spor, egzersiz ji xwe ew her wextî şert in. Çiqa emeliyat jî be şert e û çiqas mîde botoksî jî be çi be ev her her wextî diyet, vexwarin nevexwarin yanî parêzgirtin û tevgerî Mamoste spor. bes ne ji bo qelew yanî yê ku normal be jî dibê yanî meş, tevger nav jiyana de hebe bo nebe. Belê belê yanî ev ji her kesî re ji xwe lazim e ê ku obez bin qelew bin ji we re hê zêdetir lazim in. Yanî ji xwe çiqa vêga em tiştên alternatîfa bêjin jî ji xwe mutlaqa tevger zêde spor zêde egzersiz û xwarin vexwarina xwe tenduristî ya bi dengelî û parêzgirtin ji xwe her şert e. Yek bêje me ev kiriye dêr ez dev ez ê hema çi bixwim ez ê bixwim çênabe yanî. Car tedawiya dermanê vê qelewiyê ji xeyrî va herdukê me gotî yek ji wa yek ji wa bi îlacan e. Dermanê wê hene ê ku îlacê ku dermanê wê hene yaxê hûr dikin, perçe dikin û yaxê yaxê davêjin. Zû dihelînin barsaqa da diroviya da diroviya da yaxê davêjin. Ew jê re digotin orlîstat werhasil zenîkal heye nava piyasê de ji xwe yek jî dewlet nade. Ew yaxê tevî dihelîn nava barsaqa da dihelîn însanê ku diçe destmêja mezin weke yax dertê tev. Ev yek. Yek ji wa ê ku di mejî de di mejî de Ew îştah merkezî heye. Wê îştah merkezî ew merkeza wê bloqe dike naxwaz nahêle ku meriv însan birçî bimîne. Wextê ku însan birçî nebe xwarinê naxwe. Ew ji wa jî sîbutramîn heye di nava însan di piyasê de heye. Ew jî reduktîl tê gotin di nava îlaca de. Ji bo îştahê wan bigire mamoste. Îştaha wa digire îştahê dike tine. Ew wextê îştah tine meriv zû bi zû birçî nabe. Ev jî yek. Yek ji wa jî ew mîde balonu heye û mîde botoksu heye. Ew mîde balonu jî wextê ku baloneka vala ye vedixwe, dixwe yanî ke nava mîdê, piştî kete nava mîdê wê bi avê ya jî bi hewayê tije dikin, mîde nava mîdê teng dikin, teng dikin, piçûk dike, piçûk dike. Însan hindikî xwarin dixwe dibêje evala min têr xwar. Ew jî lê hema ev jî ew kawê heye gerek şeş mehdî dîsa der endoskopî bikin dîsa wê derxin. Ew du car endoskopî jê re lazim e. Şeş meha carekî. Yanî şeş meha dixin balon diwerimîne dimîne. Nava zik de heye biteqe heye qul bibe ew ayrî. Ji xeyrî wê jî gerek şeş mehdî wextê derbas bû gerek dîsa wê balonê derxin. Ew jî zehmetiyeka dî ayrî heye. Yek ji wan jî mîde botoksu heye, ew jî mîde botoksu. Mamosta ew tiştekî çawa ye? Ew jî tiştek wisa meriv em bi xwe jî çêdikin, ez bi xwe jî çêdikim. Bi endoskopê meriv diçe, nexweş xwe razayî ye, bi xwe jî nahese. Bi endoskopê meriv diçe nava mîdê û weka meriv dirêne ku ti nexweşîk tune be, ku kanser tune be, ulser tune bin. Însanekî ku ew uygun be, însanekî ku ne ser 60 salî ra be, Însanekî ku body mass indexa wî ku em te dî me got heye ji bin 35 ra be. Ha yani pîvana 35 e. Belê mamoste. Ji 35 zêdetir be em vê mîde balonî mîde botoksu em çênakin. Belê. Îja gerek mamoste bibore. Kîjan ku ew body index çawa be hûn çawa û tedavî dikin? Em wan jî bizanbin yan jî her kes jî here heman tiştî bike ji bo wî baştir bifehm bike. Nexwe wisa wisa bêjim. Însanekî ku me got kilolu ê ku sama pire obez ê ku berî kîlo bin tedî me got vücut kitle indeksî eger ji 25 heta siya be ew ji wara ne îlaç lazim in ne emeliyat lazim e ne ev botoks motoks lazim e. Ê ku ji heta siya ra bin ew ji wara tevger spor parêz bes e. Yanî heqeten ev bes in. Eger ku ji ser siya ra be heta 35 ji siya heta 35 yan jî ji 27 heta 35an bêjin ji wara bi diyetê nikarin bidin û bi tevgerê jî nikarin bidin ji wara Mîde botoksû çêdibe, ji we re mîde balonû çêdibe. Balona mîdê. Balona mîdê ji we re çêdibe. Ev her du ev her du uygun in, musaîd in. Me behsa balonê me kir, behsa botoksê. Botoksê jî em ê wisa bêjin. Mîde botoksê jî tiştek wisa ye. Îlaceke qas heye qas pazû. Wa felç dike. Nehêle bişuxlin. Ji em wê îlacê bi endoskopiyê bi nexweşê razayî ku tevizandî em li diwarê mîdê dixin ew mîde tedî wisa hereket dike. Wextê em mîdê dixin wê der botoksê mîde êdî disekine. Wisa hereket nake. Wekî hereket neke ew êdî zû bi zû vala nabe. Wextê zû zû vala nabe bi bi saeta bi 12 saeta mîde xwarine ti bardakî dew bixwî vexwî ew heta 12 saeta mîde disekine. Wêja insan wextê ku mîde weke ku balon heye mîde tirje ye insan dibîne dibêje wala ez birçî nebûme. Birçî nebûye. Wêja ji wê insana weke min bêje insan mejiyê insan tê xapandin. Xwarinê ew merkez dibêje ne birçî ye û xwarinê naxwe wextê ku xwarinê nexwe jî Ew yaxê ku dohnê ku di qereciya di kezebê da, di di parça da, di zikê da, ku kulêmekê da tije bûne, ew yax civiyane, ew yax dihelin, dohn dihelin, dihelin, ew çûn û xwarin û metabolîzma tev ew xerc dikin bi wê. Însan bi wisa zeîf dibe. Lê bi wî şertê ku wextê ku ev kirin jî her me gotiye gerek tevger û spor û egzersiz û parêz ji xwe hebe. Ev mîde botoksê jî wisa her nahêle mîde vala bibe. Mamoste zirara wî tune ne wisa carek bes e. Carek carekê wextê mirov çêdike heta şeş meha tesîre heye. Belê. Û careka dî jî mirov ka ku lazim be dîsa mirov kare çêke û careka dî jî mirov sê car heqê mirov heye. Belê. Sê car şuna hûn çênakin. Sê cara zêdetir êdî çênakin. Êca eger ku piştî ev îla tişt xilas jî bûn balon me derxist û ya jî mîde botoksê tesîrê wê xilas jî bû Ew mîde jî hinekî piçûk dibe gerek haş xwe û xwarinê ku zêde porsiyonê we zêde nekin. Çimkî zêde bikin dîsa yê porsiyona dîsa yê ze yê yê de mîde mezin dibe. Mîde wek balonê mezin dibe. Dîsa mezin mezin dibe. Ji ji bo ne meriv gerek wê dev jê bernede. Meriv wê dom bike. Ne wisa be ew îşlema meriv çêkirî fêde nade. Ejder tiştê ku me gotî body mass indexa ku ser 35 ra bin û sel çilî rabin. Ev ji va re du heb çeşît tedawiya we hene, dermanê we hene. Yek ji wa emeliyat e, yek ji wa jî ev îlacê ku hêja nû derketine derzî ne. Ev derzî jî ku însan bi rastî bi zanebûn çêke weka emeliyatê tesîra wê heye. Lê ev derzî ji her kesî re çêdibin çênabin. Ev jî heye. Ev ser va me xeber. Belê, kerem. Îca ev derzî ji xwe di piyasê de sê çar heb deşî derzî hene giran in. Ev derzî giran in goriya piyasê. Yek ji wa em pêşewazî behsa emeliyatê bikin. Belê. Şê me. Kerem ki Ya emeliyatê ku emeliyat dikin ew jî di sê çeşît emeliyat hene. Yek ji wa emeliyatê mîde piçûk dikin. Dikin weke boriyê sleeve gastrektomî dibêjin. Ew di wir de Ciyê ku merkeza ku di mîdê de heye ew e ku gerelîn dike nava xwînê ew însana îştah îştah hormonudur. Ew îştah wextê dikeve nava xwînê meriv birçî dibe. Ew ew wê hormonê ciyê wê jî jê dikin. Însan bi wê emeliyatê zû bi zû birçî jî nabe. Ji xeyrî wê jî ji xwe midî mîde jî piçûk dibe, xwarina te tu hinekî dik dixwî, tu dibêjî wela min têr xwar. Ew mîde piçûkkirin ew e nava alemê de. Lê serê zerarê wa jî hene û paşê me jî nikarin serê wa xeber bidin. Tiştê wan neyînî jî em ê bisenin. Vîtamîn kêmayî tê de çêdibe, gerek heta şeş meriv gerek haş xwe hebe. Komplîkasyê wan hene, zerarê wan hene. Yek ji wan jî Mîde bypass emeliyatî heye. Rovî yê ku tê de xwarin dimijin wê xwarin di wir dan çênakin wê vedikin terefê dî de jor va dikin. Îca ew xwarin nagihîje ciyê barsaqê roviyê ku tê de xwarin tê dimehilin. Dîrek diçe dûr dikeve. Îca ew wextê ku dûr diçe ew xwarin namehilin hema tê avîtin. Ji wê jî ew jî çeşîdek e lê ev emeliyata ku em bêjin bypass zortir e û vîtamîn kêmasî dertê. Heta emrê meriv hebe gerek meriv îlacê vîtamîna bixwe. Yanî weke vê mîde piçûkbûnê awantajê wê tune. Ev mîde emeliyatê jî însanê ku ser 35 û çilî rabin badî mesên dîsa we bin. Yê zehfî ser çilî ra çêdikin lê va salê paşî Însanê ku body mass indexa we ser 35 ra bin û ji xeyrê wê jî nexweşiyê dî jî hebin. Mesela astim heye, uyku apne heye. Em bêjin nexweşiyê ku me gotî tiştê dî jî hene. Ew jî pê re hebin nikaribe bide. Hingê ser 35 ra bin jî çêdikin. Ew jî ew jî hêdî ketiye piyasê. Û eva me gotî car îlac jî ev îlacê ku em dibêjin jî weke vê emeliyatê tesîr dikin. Ema însanê ev îlacê ku derketî jî tev derziyê normalde şekir in, şekir dixînin. Normalde şekir dixînin. Însanê ku nexweşê şekir bin ji xwe karin îstîmal bikin, wextê îstîmal kirin bi kar anîn îlacê xwe yê şekir gerek dozê wan kêm bikin yan jî însûlîn dixwin însûlîn xwe kêm bikin yan jî dev jê berdin çimkî ev jî şekir dixînin. Îca ev derziyê ku em dibêjin di piyasê de lîraglutît, semaglutît, Trizepatît, Ev her sê îlacê ku derketine piyasê de ku hingî tesîrê wa zêde ne, mirov duzenlî çêke, weke emeliyatê mirov feyde dibîne. Ev çi dikin ev her sê îlac? Ev îlaca yeka dî jî derket hê di piyasê de hê derneketiye, ew jî li ber derketinê ye. Wêje ew ji teva quwetlîtir e. Belkî du sal dî dibêjin yê derkeve meydanê, heba wê jî derkeve meydanê. Ez dibêjim wextê ku ev derkeve emeliyat yê ji piyasê rabe. Ew lîra retrotrotîd derzîke hê derneketiye ew ku retatrotîd ew derê bandora wê yê niha zêdetir e. Retatrotîd ew ku derkeve hem heba wê hem derziya wê ji teva çêtir dertê. Ev çi dikin? Ev yek ser mejî îştahê dikin tune. Yek ji wa Mîde, valabûna mîdê teexîr dixin, paş dixin weke tedî mîde botoksûwa temamen wê kêm dike. Îştah ew îştah merkeziya mîdê heye wê jî bloqe dike nahêle însan zû birçî jî bibe. Di mejî de jî însan zû zû birçî nabe. Ew ew jî çû. Yani madê merfa naçe ber nan bixwe. Îştahê merfa dê girtinê mamoste wisa bêje. Û ev derzî ji xeyrî wê jî Glîkozê û va tiştê dî jî wa jî kêm dike ew jî nahêle nahêle ew çêbe. Û lê hema zererê va jî zererê va derziya jî wextê barsaq û rovî heye zehf naşuxlin. Safra taşî kevir çêdibe. Zirav da çamûr çêdibe. Reflû çêdibe. Mîde fitixî heye çêbe. Însanê ku pankreatît derbas kiribin gerek vê vê va îlaca îstîmal nekin. Însanê ku alkol vexwin va îlaca nikarin îstîmal bikin. Nikar nikar ê ku însanê ku kolesterol wa trîgliserîd heye zêde bin va va îlaca nikarin çimkî kolesterol jî pê zêde dibe. Ev însanê ku hema carekî di heyata xwe de carekî pankratît ataq dibêjin derbas kiribe va îlaca ji we re temamen yasaq in. Û însanê ku şeker bin û ne şeker bin jî vî zemanî li xwe dixin, lê însanê ku şeker bin doza wê piçûk çêdikin, însanê ku ji bûna zeîfiyê va derziya li xwe xin doza wê zêde çêdikin. Vêca ev derzî jî goriya piyasê zêde giran in. Ew Saxsanda hebû berê vêga hema bêje ji piyasê rabûye ew lîraglu. Ozempîk heye, Vegonî heye ew jî nava piyasê de vêga ê ku zehftir tê çêdikirin Ozempîk, Vegonî û Monjero. Monjero, Monjero, Monjero. Ev her sê îlac in ê ku vêga nava piyasê de çêdikin. Ev her sê jî ev her hev ev derzî jî heftiyê carekê li xwe dixin. Basî waye basî waye çunkî îştahê kêm dike û mîdê zayîf dike û lê hema ev heye hem giran in hem jî gerek weke salakî şeş ma du sala gerek li xwe xin. Ne wisa be feyde nake. Vêca bi zanebûn ku li xwe xin yek bêje hema wisa me ez dixwazim zêde kîlo bistî kîlo bidim rabin va derziya ku zêde li xwe xin denga wê jî xirab be. Mamoste bira bin bandora doktor. Tev bin bandora doktor. Yani bin em bêjin bira herin doktor bişêwirin gorî wî ji ber çi gelek kes mesela malbata wan de yek çêwî derzî kiriye em vî jî dibînin dibihîsin jî ew jî li xwe dixwe. Yani bê doktor neçe serî nede doktor dibê ez jî jarim ez jî li xwe. Îşte wextê ku me gotî ev heye. Îcar ew wextê ku nezanî li xwe xin pankratît çêdibe, kolesterol zêde dibe, wextê kolesterol zêde dibe felç derbas dike dibêje wela ev derzî felç çêkir. Ê ku bi zanebûn xwe xe çênake yanî. Însanekî ku alqol vexwe hema bêje ka ez ê jî li xwe xim Çênabe te dî me me got. Yanî însanekî ku pê re fitiq hebe, reflû hebe hê zêdetir dike. Gerek meriv bin bandora bi nojdar de, doktor de li xwe xe, hingê zerara va îlaca hema bêje nêzîkî zerara va tune û însanê ku bi hemil bin û şîr bidin zaroka jî nikarin va derziya li xwe xin. Ew jî ew jî ew jî muhîm e. Û ev derziyê ku ez dibêjim û heta ê ku hê derneketî lîtotratît Ew derzîk dî hêje hêja dewletê ecnebiyê çêbin retûtratît ew ku derkeve meydanê dibêjin heba wî jî heye û derzî weke ew emeliyata ku em dibêjin silîv emeliyat û mîde piçûk bûn û ew bypass emeliyat ew dibêjin belkî hêdî ji piyasê jî rabin. Piyasê jî rabin. Dermanek wisa bi bandor e. Bi bandor hew qet tesîra wê heye. Xelk tev jî ji bûna hêviya vê derziyê sekîne dibêjin 2028 de dibêjin yê were Tirkiye. Mamoste belê yanî te got gelek çareserî hene lê belê tiştê wan ê neyînî jî heye. Mesela heb ku were ew hebê yê jarbûnê heye. Ew tiştê wî neyînî çi ne mamoste? Em tirkî dibêjin yan etkileri yan jî yê van derziya. Yanî bes erê meriv kîloyê xwe dide Lê belê meriv bi zanebûn ku bi kar neyne tiştê yanî nexweşî gelek giran jî dibin. Însanê ku nezamî li xwe xin şekerê wa dîrek zû dikevin însan destê wa direilin gerek zêde herin tiştekî bixwin yanî. Îja ku nizanibin nizanibin û neçin tiştekî wî wî esnayê de nexwin nehazir bin felç jî derbas bikin ê bimirin jî. Mirin jî çêdike yanî. Ji bûna wê gerek zanebûn li xwe xin. Însanekî ku pankratît wextê ku derbas be nizanibe Cêde cêde bûyê bimire jî yanî mirin mirin jî nezanbîn nezanbûn mirine jî çêdibe. Yanî eger ku însanekî nezanîn xwe xe ev îlac dibin sebebê mirinê jî yanî hewqas muhîm in yanî. Erê çiqas muhîm in dela xweş in tesîra we zehf e însana zeîf dikin lê bi zanebûn baş e. Ku nezanbûn çêbin zererê we ji feyda we zehftir çêdibe. Û ev jî heye bi receta doxtor jî ne hewce bidin. Yanî zehfê we jî xel diçin perê xwe distînin û bê recete jî dê dayîn. Ew jî belkî tiştekî ne baş be. Mesela her kes here bistîne ew jî belkî ne baş be. Sibê di siba bêjin heyra ev jî bila bin kontrola doxtor de bin hê çêtir e. Ne wisa jî çimkî her kes gerek nikaribe va îlaca bistîne. Însanekî ku aday be, uygun be ji vî re hingê bila bistîne. Her kes Her kes hema rast ke here bistîne çêtir. Çima tengasî herî mezin ew e mamoste zerar bide yek ku diçe dermanek bi kar dîne dibê wela kêrê min hat min baş kir û pêşniyarê her kesî dike û hineka da mixabin tiştê neyînî jî çêdibin. Tiştek dî jî hat bîra min ez wê jî bêjim ev obezîta qelewî ku dibe sedemê nexweşiya te dî me got yek ji wa jî wextê însan ku zehf zêde zêde kîlo bistîne binê çenga binê singa tev reş û şîno dibin. Ew dibêjin hîperpîgmentasyon û ji xeyrî wê jî enfeksiyon zû çêdibe, însan zû enfeksiyon pê enfeksiyonê digire û bağışık sîstema meriv heye ew ew jî zêde dikeve û ji xeyrî wê jî mantar dertê meydanê mantar. Ew mantar jî navbeyna bin çinga da bin singa da tev dibe mantar. Mamosta havîn ji bo yek qelew gelek zehmet e. Û xwêdan xwêdana însan zêde dibe xwêdan ew xwêdanek wisa çêdibe Neûzû bîllah xwêdana wa jî bêneka zehf pîs jê tê. Ez ez vê zanim ez karim vê bêjim zemanê berê belkî deh 15 sal berê nexweşekî min ê 140 kîlo hebû 150 kîlo hebû bi xwe nikaribû bihatana nexweşxanê bi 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 aleta û bi erebê wa heye wa anîn danîn ser yataq û razandin. Bawer ke ji Xwedê ez ketim xênî deqine usta serê sibê ez kontrola wî bikim. Pencere min vekiriye nefesa xwe min girtiye çimkî bêna bêneka wê xwêdanê zehf pîs e. Mixabin ew Meriv tiştekî. pencerê vedike heta ku min pê re xeber daye min nefesa xwe girtiye. Mamosta Hew xwe bêne. Ê de birem stranek bijî em nik bêne xwe bidin mamosta kerem bikin. Wek evîna me mazînine ez û tu Wek çaxa qaça tu tunene ez û tu Wek hezkirine dîrokê ne ez û tu, ez û tu ya ez û tu. Girtigeha çavên te da Evînekî legane Xencê te kesî min tune yar Hebe jî ez nizanim Girtigeha çavê te da Evînekî legane Xencê te kesî min tune yar Hebe jî ez nizanim Wek evîna me mazînê ne ez û tu Wek çaxa qaça tu tune ne ez û tu Wek hezkirine dîrokê ne ez û tu Ez û tu yar ez û tu Wek evîna me. Mala we ava bi rastî jî stranê gelek xweş ez jî gelek vî stranê hez dikim deng û dilê te sax be mala we ava be. Belê mamoste di van demên dawî de bi bandora medya civakî de gelek perêz hene medya civakiyê de dizvirin û vî bi kar bînin vî perhêzê yan jî vî diyetê falan. Ya van demên dawî ya ku herî popûler ku em jî dêne xwedin dibê diyeta avê yan jî perêza avê li ser vê mamoste em dikarin çi bêjin? Walla heqetan ev jî tiştek muhîm bû. Belê. Perêza avê jî di va salê paşî de pêş de çûye. Belê. Lewra tesîra wê zehf e. Sûdiyetî. Yani perhîz perhîza avê. Vêga însan wextê ku xwarin dixwe ku avê kêm vexwe ew rovî û mîde naşixulin. Weka ku însanekî ku hevîr bike û avê nexe nav arvan ew tedî çênabe. Çênabe. Yanî hişk dimîne. Ja rovî jî wisa hişk dimîne, naşixulin. Rovî û mîde jî ku av tune be weke em bêjin benzîna erebê ye yanî. Av tune be rovî ew te ziwa dibin yanî naşixulin yanî. Ji bona wê av av ji bona xwarine mehlandina xwarinê jî hêja ye. Ji bona ku rovî û mîde bişixulin jî hêja ye û ji xeyrî wê Însanê ku hêdî bêje ez dixwazim xwarina hêdî bes e hêdî min heta vêga xwarin xwar hêdî bes e. Ez hêdî dezê diyeteka mezin bikim. Diyeta ku zehf tesîra wê heyî ew parêzkirina avê ye. Parêzkirina avê wextê ku tê gotin mirov dibêje qey hema sadece av tenê ye. Perhîza avê ne av tenê ye. Perhîza avê ji xeyrî wê meriv kare dew vexwe. Meriv kare şîr vexwe. Meriv kare mast vexwe. Çimkî av jî dikeve serê dibe dew. Meriv kare şorbê vexwe. Meriv kare ava goşt vexwe. Ava fasulya vexwe. Ava noka vexwe. Meriv kare avê wa bixwe vexwe yanî ev tev jî di bin însana re kafî ye. Çima kafî ye? Însanekî ku ji xwe yaxê wî, donê wî ji xwe civiyaye. Zêde ye. Zêde ye. Wextê ku însan va dixwe, vedixwe û hereket jî gerek bike, wî şertê ku sîpor jî bike. Wextê sîpor dike ew donê wî yê ku di nava çenga de û mila de û zika de tev dihelin. Wextê dihelin ew dikeve nava xwînê, ew tiştê ku me gotî hindik jî vexwe bi îdara xwe bi wa tiştê ku civiyayî dibe, îca bi wisa tê helandin, vücûd tê helandin bi sîporê û bi parîza avê. Wextê ku dihele, dihele, dihele û ev zeîfbûn ji bi tenduristiyê jî. Lê bi şertê ku me gotî ava goşt gerek vexwe çimkî proteîn gerek vexwe. Proteîn ku nexwe hema sadece va tenê bike hingê qas dihelin. Belê basût dihelin. Perasû dihelin. Wextê perasû bihelin û yax nehele hingê însan bêquwet dibe. Wextê bêquwet dibe însan nikare tevgerê jî bike, nikare sporê jî bike. Wextê ku nikare bigere hingê dîsa kîlo nade. Wije ji bona wê lazim e ev dermanê vê qelewiyê mirov wisa çêke ev perasû nehelin, nehelin û sadece don û ev yax bihele. Wije ev amaç Amaca, armanca vê ew e. Ji bo re gerek meriv wextê ku vê dike, meriv carna ew qîme hene. Meriv kare qîme, meriv kare ava goşt zêde bixwe, meriv kare zêde bigere, ew helandina wa meriv zêde digere, ew yax çêtir zûtir dihele. Wextê ku meriv negere, Meriv negere, ew yax ciyê xwe de dimîne, ew yax ciyê xwe de qas dihelin. Qas. Ji bo navê wextê ku meriv digere, qas dişixulin, qas xwe digirin, nahelin. Don dihele. Lewmanê, lewmanê em dibêjin, em dibêjin di vê, di vê parêz, parêzbûna avê de eger ku tu negerî, tu, tu spor, egzersir nekî, Yê qasê te biçe. Yê, yê qas bihelin, ew çênabe yanî. Ne mumkin e bi dengelî tu zeîf bibî. Ji bo navê her tevekî de jî hema heta vêga me gotî bi gera û meş û û spor û egzersir ji bona tenduristiya însan heqeten bi cî ye, bi yek numara ye. Yanî pêşiya teva de ye dibêjim. Mamoste her kes dikare vê perhêzê bike ya avê yan na? Mesela hinek ku nexweşiya şekerî jî pê re heye. Walla ev jî heye. Insanê ku insanê ku kanser bin. Belê. Însanê ku qalp yetmezlî bi we re hebe. Însanê ku qereciyer organ, multî organ yetersizlî dibêjin ku gurçkê wî gurçkê wî naşixulin, qereciyer îflas kiribe, sîroz hebe. Însanê ku şekir, nexweşiya şekir bin. Ev însanê ku wisa bi we re qirûnikê nexweşiyê wisa zêde hebin, nikarin vê ewkê bikin. Ev nikarin vê perîza avê bikin. Heta ji we re em dibêjin tu nikarî rojî jî bikirî. Ev ji wa insana re em dibêjin tu nikarî rojî bikirî. Ew insanê ku nikarin em ji wa re dibêjin nikarî rojî bikirin, nikarin nikarin vê perîza avê jî bikin. Mamosta xeynî wî gelek tişt hene ser medya civakî yanî dibê ev tiştê ku we kir jî bin kontrola doktor herin doktor bişêwirin gorî wî van perîza bikin hine û çêre mêre pêşniyar dikin îşte bîv bikin a detoks metoksê wan Belê belê belê. kîlo bidin. Yanî wê jî meriv bi tena serê xwe gorî serê xwe bike yan jî here yekî ku zane pisporê vî karî be li gorî meriv bike. Yanî ev xwarin vexwarina şînatiya û maydanoz û bilmem tiştê wisa sîrke û nizanim lîmon ev yanî her kes hîn bûye bi va çêdike yanî ev va çêbûna çêkirina va mesela ya lîmonê û ya sirkê û ya va Tiştê ku me gotî ava maydanozê û ava pîvaza û ava bilmem va teva jî karin bê doktor jî karin her kes bi xwe çêke. Çimkî zerarbûn zerara vê ji doktor tî jê re ne lazim e. Çima? Zêde jî çêkin kêm jî çêkin. Feyde heye zerar tune. Ji bo navê ez ji vayê ku dibêjin va tişta kura mira çêdikin, te dî detoksa çêdikin. Ev yanî hekîmtiya ku kurmanciyên dibêjin va çêkin ne hewcî doktora bimêj bişêwirin. Bi va bi serê xwe jî karin çêkin. Lê ev îlacê ku me qaskî dî me gotî hingî muhîm in ev bê doktor bê nojdan çênabin. Ew îlacê ku me gotî yek ji wa jî weke îlacê şekir Ji pankreasê însulînê derdixin nava xwînê. Ew însulîn jî şekir xerc dike. Yaxê xerc dike, bi wê jî zeîf dibe. Yek ji wa îştaha serî mejî heye, wê îştahê kêm dike, însan ji wê zû birçî nabe. Yek ji wa jî ew gerelîn hebû, di mîdê de ew horonik heye, wê jî bloqe dike, nahêle însan zû birçî jî bibe. Ew ew îşta hormonî jî kêm dike. Tesîra tesîra va îlaca lewmanê zêde ye û yek ji wa jî me got mîdê û varsaqa kêm dike hereketê wa weke me tê de mîde botoksu me got ya kêm dike nahêle zû mîde vala bibe dîsa mîde di wir de jî însan xwe her têr dibîne. Ji bo ew îlac hingî tesîra wa zehf in lazim e bin bandora doktora de bin. Lê ev ku em dibêjin Eva ku em dibêjin weke va detoksa ne hewce bin kontrola doktora. doktora ra. Mamoste mala we ava gelek spas ji bo agahiyê we gelek baş te ez hêvîdar im ew ne li ber vê nexweşiyê gilîdar bin jî feyde mamoste dîtin gotina wî bikin bi rastî jî qelabûn şey gelek zehmet e û jiyana merfeyê rojane jî gelek dixe zehmetê. Pisporê nexweşiyên daxiliyê Doktor Mehmet Fadil Edebalî îro mêvanê me bû gelek spas dikim mamoste mala we ava Xwedê ji we razî be. Xwedê mirovê weke we zêde bike em wisa bêjin mamoste ji me re hewce ye weke we. Ez jî dibêjim gelek spas ji we re jî û ji ekîba we re jî ji tevî re lewra heqeten we jî bi delalî bi xweşî û bi sirê We anîn ziman tiştê muhîm tiştê çiqa muhîm hebin ji bûna xelqê me ez dibêjim te anî ziman wisa te anî bîra me tev. Gelek spas dikim mamoste mala we ava. Û orkestra me hêja stranbêj Esma Asî deng û dilê te sax be mala te ava muzîkşenê me Alî Ekber Ergün Alîcan Koçer Sayim Erten ez gelek spas dikim ji we re mala we ava saeta we xweş. Belê bînerên ezîz mixabin em îro jî hatin dawiya bernama xwe. Hefta pêşeme dîsa heman saetê de em ê pêşberê we bin. Heya hefta pêşeme bibînin nav xêr û xweşiyê, bibînin nav aramî û tenduristiyê de, bibînin nav jiyaneke bi kurdî de. Xatirê we dem baş. Tenê.